Şehîd çira mirovahiyê ye ya ku pê tê ronîkirin û pêşketina mirovahiyê ye li seranserî dîrokê de rêwanên xwe feda kirin. Dem û çaxê we xweş be guhdarê hêja û delal guhdarê Orkêş FM. Em bi xelekek nû ji bernameya Tîrêjên Azadiyê, xeleka bernameya me ya îro li ser jiyana Şehîd Mihemed e. Nasnameya şehîd wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Navê tevgerî Mihemed, nav û paşnav Mihemed Xelef, navê dayîkê Rebîe ye. Navê bav Qutbeddîn e. Cih û dîroka jê dayîkbûnê Amûdê ye. Dîroka tevlîbûnê 21ê meha Tebaxê 2020an. Cih û dîroka şehadetê Hesekê 21ê meha yekê 2022an de ye. Belê guhdarê me yê hêja û delal ta ku em bêtir ser jiyana Şehîd Mihemed nas bikin, Me serdana malbata wî kir. Metka Şehîd Mihemed û bavê Şehîd Mihemed behsa kurê xwe bi hêrseke xurt kirin. Ez Qutbidîn, Qutbidîn Xelef Acî ji Amûdê me, ez bavê Şehîd Mihemed ji Amûdê. Ê wallah lawkê me însankî feqîr bû te nas kir û Te'da wî ti kesî tune bû, zarotiya wî wela sadiq bû, yanî bi hevalê xwe re, bi hemû kesî re, heya ku neşi'î jî ew ebeden rokê ne dilê însankî ji xwe hişt, ne dilê kesî û te'da wî ti kesî tune bû layê min. Ê bi Xwedê ew yanî hewayeta wî û çîka wî layê min teban kurd layê kurdayî te nas kir û hewayeta wî jî ev hema digot baba bes ez bigihêm hevala te nas kir, înşallah ez bigihêm wî emrî ku ez bigihêm hevala. Û ez karibim hema tişkî bikim bava te nas kir hema ji qewmiyeta xwe re ji dewleta xwe re te nas kir. E. Bi Xwedê te dî zaro bû ji xwe li ba min bû li ba min bû ji xwe digeh li Amûdê bû geh li Dirbêsiyê bû ji xwe dişixulî bi apê xwe wan re û çîka wî emniyet minyeta wî di dinyayê de ebeden di heyatê de û bes yanî Bigê hevala û şerkî bike te nas kir û tişkî bike go inu inu hema yanî wilo însankî wilo dixwest wilo hema bes bi tedî bigihê hevala û ji xwe tişkî. Erê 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 di gozdêndarê ebe di gozdêndarê welatê xwe me ebeden. E. Bi Xwedê ji ber çavê min are. Layê min ne bi şev ne bi roj ji ber çavê min are ebeden. Xwedê hemû tiştê wî tên bîra min wextê dihat wilo çekê wî lê te nas kir û kêfa min dihat. Rextê wî, çekê wî wilo giş girêdayî û dihat. Wilo maşallah te nas kir. Zane xort bû. Herê ne min ji te re got li Dirbêsiyê bû, bi apê xwe re dişixulî. Xwendina xwe temam nekir. Heya sefa bû mala me hefta bû xwend û jê û pê ve ji xwe re çû ket şixul wek zinaetkî ba apê xwe. Çû Başûr û ji wê de fetrakê ma şixulê pênc şeş sal a û vegeriya. Vegeriya bû tedî emrê wî ê. Ê eskeriyê. Min got leyê min tu got min e tu bê tê herê eskeriya xwe got baba ez cahiz im ez lê digerim. Ez tene ji bo wilo hatimê. Got ez ji bo wilo hatim hatim Sûrî hatim. Ê min got de baş e leyê min hat wila zar wa şixulê 10 roja 15 roja muhlet da me got heytedî hebkê rehetiya xwe bistîne. Me nehişt ew jî ew deh rojî her hingî digot zê herim. Te nas kir. Û bi Xwedê em çûn Hesîça û me wî seciland û çû. 2019 bû. E, 2019 de tev hevalê me bû. Xwedê şîretê me jê re te nas kir. Û layê me bine tu baş bê. Hûn giş yek in, keş kesî çêtir tune. Hûn giş hevalê hev in, hûn giş birê hev in. Hûn giş mehsûb in birak. Û bi Xwedê ew gelkî ji hevalê xwe re baş bû. Hevalê wî gelkî jê re baş bûn. Ebeden. Yanî wextê ku bihata îcazakê mala min tije dibûn ji hevalê wî. Yanî elhamdulillah sim'eta wî gelkî baş bû. Bi hemû kesî re. Ebed. Heya bi mezinê di wî re. Jê hez dikirin gelkî. Elhamdulillah layê me ebeden. Layê me gelkî ji min re baş bû wella. Gelkî gelkî. Baş bû baş bû lawkê me wella heva me dika wî. Xwedê li ber destê me dika xwe diçû dihat got hat îcazakê wek dikaribê keçkekê li ber destê me dika xwe diçû dihat. Alî wê dikirine cam celtayê li ser piştê yî xwa mil berê ba wî îca alî me dika xwe dikir. Na na hevalê giş giş li ba wî ebeden giş wek hev bûn ebed. Yanî bav, bira, heval giş ebeden serîh bû û sadiq bû û baş bû ez ji te re bêjim yanî lawkê me gelkî gelkî ebeden. Yanî ji xêra Xwedê rokî yekî bigota em jê nexweş in. Yek însan yanî ji merva, ji xerîba, ji hevala bigota bes em jê nexweş in. Giş ebeden, giş jê xweş bûn. Meriv û heval. Ez ji te re bêjim na, elmê min nedda, di şer de elmê min nedda. Elmê min nedda. Çima? Leno min jê re gotibû berî wê jî, birê wî jî hê li vir hat, birê wî jî ji Başûr hat, ew jî çû şerê Serêkaniyê birê wî giş tê de bû. Mistefa, Yanî ştexaliya min ji wan re navê revê hûn bi dû malbata me nexin. Divê hûn çûne hûn şêr bin. Wek hevalê xwe bin. Yanî ebeden ti çîka wan tune bû ebed. Carna jê berê îcaza xwe diçû. Berê îcaza xwe bi rokê diçû. Min jê digot layê min hîn rok ji te re heye. Digot tişt pê nayê baba wela hevalê min mir ştexilîne ez ê herim. Birayê wî pê re bû. Carna min jê re digot min digot layê min bine Şerê divê hûn jêhatî bin, divê hayê we ji we hebe. Dijmin, dijmin rehmê nake, divê hayê we ji hebe. Digot baba çi cê şer hebe mê hernîr. Çi cê şer hebe zê hernîr. Ebeden. Ew jî birê wî jî. Û mişter got şerê Serêkaniyê birê wî giş tê de bû. Mistefa va ana dewra Muxliq de yî li Mehlebiyê. Na, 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 na. Ebeden, ebeden. Walla carna jê ji min digot ji xêra Xwedê re baba tu jî li kêleka me bûa. Baba got li kêleka me bûa em ê bêtir wê Çîk bihata me. Erê bêtir wê hêzir bihata me got baba tu li kêleka me bûa. Xwedê dihat îcazê ew birê xwe îca birê wî ewil ne li viyalî bû. Birê wî carna ji viyalî îca lê Serêkaniyê dihat îcazê ê wî ewil ser sedda Tişrîn bû. Ew jî dihat îca carna îcaza wan sedifî bi hev re yanî bi hev re xwedî bibûn ew birê xwe. Ana birê wî nî biçûk gelkî gelkî ji ser wî Ebeden yanî carna jê bi şev û bi roj got tê îcazakê ebeden zêdî girî tune. Wê telîfonê veke, wê dengê wî derxe, henekê wî û birê wî bi hev re te nas kir di xurfê de. Vê de wê birê xwe jî bir ba xwe ser sedê. Birê xwe jî bir ba xwe. Û subhanallah wilo yanî berî şehîd bikeve yek jê aciz bûa jî te nas kir diçû çû ba wan. Diçû ba wan tenas kir û û maçê hevdû dikirin û çî kirin. Ew yekê ha jî yek bû ew jî ne xerîb bû. Merivkî me bû ji Dirbêsiyê bû. Dilê wan ji hev mabû. Lê xiz ji vir heya Dêrikê bi vana min çû ji bo xatirê ku ew wî li hev bên. Ev berî şehîd bikeve bi du roja. Min zanîbû sûretê wî giş male ser Facebookê derdiketin. Min ser sefha nas kir ji min negot ewil. Şîreta min jê re min jê re digot min digot layê min tu jî û hevalê te jî hayê we ji we hebe. Hayê we ji hebe te nas kir. Hûn li aliyê Xiwêran in, Xiwêran li wê dekê xayîn hene te nas kir got cê got hûn lê ne cê we ji wan re bêjin. Te nas kir te dî hene yê got çîk dikin min digot hayê we ji we hebe. Qennas pê re bû ê wî û xemismiyê bû û li ser pişta xanî bû. Şehîd ket malik hebû. Çete tê de bûn. Ew hevalê xwe li jor bûn, ser pişta xanî bûn. Bi der berra wan dan wê ê tê dikuştin. Deng nema ji wan hat. Layê min peya dibi wê here here xanî. Hevalê wî heya ana ji min re dibêjin got me kir û nekir. Me jê re got Mihemed Ner. Mihemed Ner te nas kir got illa zê herim ez ê binerim bê ka vayê deng ji wan nema tê û kes tê nema. Çima tu navê yekî bilîndar tê de yî. Ew çilo li derî dixe derî ve nakin ser dîwar re diqulipê. Ser dîwar re diqulipê. Di wextê diqulipê awaya wê bilîndar derbê berra dê li serê wî dixwe. Ê wellahî tu zani pê ma li ser hevalê wî hebûn. Hevalên wî hebûn ji me re negotin. Bi rastî ez gelkî yanî min telîfona wî xist. Telîfona wî xaric textiyê bû û xaric textiyê û xaric textiyê ez wek çîkê ji mir çêbûm. Min ji hevalên wî lêxist li vê der Amûdê zanîbûn pê ji mir negotin. Û gelka ji wan jî xwe da alî ji ber min ji bo te dî ji mir nebêjin. Û elmuhim vê dawiyê me nas kir û ji me re gotin me nas kir. Û me got inna lillahi we inna ileyhi raciun û elhamdulillah ya Reb. Ê wallah hatin vê de ba me û elhamdulillah ya Reb te nas kir me te te şerefî bi wan kir û ser serê me ne giş. Ê wallah min got min got bela min got ev fidya we ye fidya serok te nas kir û layê min ji van şehîda gişa ne çêtir e û ne yê ewil û dawî ye û elhamdulillah ya Reb serê bilind ser bilindayî layê min çû. Elhamdulillah ya Rabbî di ber di ber welatê xwe diçû. Ez şehadeta wî li cemîê Kurda, her çar perçê Kurdistanê û li serokê me û çi Kurdê mixlisî baş hebe ez li gişa pîroz dikim. A wî jî û hîn jî golayê me heg herin ez xwîna wan gişî ez ebeden di ser ji serok re û ji Kurdê me re û ji her çar perçê Kurdistanê re ez fîda dikim. Û ana min jî bibin ez cahiz im. Ana ez bavî wî emrê min 65 sal min bibin ez caiz im. Ez Nefîsa Xelef im. Metka Mihemed zarotiya wî me tiştek jê nedî. Zaro ji ji biçûkanî heyî bû hevqas emrî wî. Wala 24 saeta ser destê min diçû dihat. Ji xwe ji wilo ne ji bîra min dire. Wala min girêdayî bû. Wala wek wek niza çi min hewlo ez razim ser xwe digot semetê. Ser ji bedêla te vê akim vê akim. Heye bi radiş bedêla min sifiriya min derbas kirin dirê metbex. Hel tirayê çilo ji bîra min her. Erê ji xwe ji xwe tiştînî zarokî tê bîra min. Ez ebeden divê qey min xwe winda ma çi ye? Ma başbûna wî, ma henûnbûna wî ji me re 24 saeta. Derdiket gihara eskeriya xwe digometê. Ka tişta lazim e. War oxirata axêrê bi. Tu bi xêr û bi silamet her û tu veger. Wallah baş bûna wî wilo muhterem bi ameret kir ser nerm. Xwedê bi hevalê xwe re jî ebeden baş bû. Ana ji xwe hevalî di wî radibin û rûdinên carna ez ser tedî ser mezelê şehîdan gotên nayên wê dekê hema dibêne ji bîra me diri 24 saeta. Wallah tim diçûn dihatin ji xwe diketin seyara bavê xwe diçûn cem hev disihirîn dihatin bi xweşî bi kêf evet. Wextê xwe wilo diqeda. Xwedê xwendina wî qey hew xwendina wî a medresê kêfa wî qey wilo wilo şixul hez dikir. Çû cem apê xwe. Ê wallah me jêr digo me tîne digo naxim nakin. Ez ba apê xwe ba apê xwe mirtah im. Got çawa kêfa te dixwazi bera ew kitev. Te digot qey ne ji van xortayî. Wallah diçû bi serî dihat bi serî. Evet. Erê biçûa ku dekê vedigeriya mala xwe. Elhamdulillah baş bû danûsendinayî bi me re bi ahlê xwe re bi xwediyê xwe re bi hevalê xwe re. Wallah henekçî bû me te esebiya wî nedî. Wallah. Carna jî min digot kuro Hemed û dikeniya henek van zaroka dikir henek qîzê hat ma pê xwe dikir. Hema digot me tê û me tê me tê. Ka dê bên çi? Dê çilo ji bîra me here. Fera zemana radibin û mirodinên û viyalî viyalî be ji bîra me nere. Ne bi şev û ne bi roj. Ji bîra me nare. Suretî li ber çavê min. 24 saet. Şow fetra gitê çû. Hema min digot wextê Hemed têkev devê derî. Çend tîl piştayî wextê têkev devê derî. Wallah şîretê me lê dikir hema me digot inşallah hema bi tifaq bin û mamê bên çi? Xwedê Teala hema silametî bike baş û bavê xwe re baş û heme ehlê xwe re bi xwediyê xwe re birê xwe re kişî re baş bû. Mamê bên çi? Qala Hemed tu çi xeletî wî tune bûn ebeden. Belê walla em pê hesiyan û ji xwe ez ser wek ez ser agir bûm eyn. Eyn şeva şeva ku ket wilo şer û çîkê. Min carkê bû, min carik bû di do bû, min jêr lê xist, carkê li min vegeran. Got me tê wela tişt tune ye û va ye em kêf kêfa me elhemd. Ca me jêr digot me digot la guhdarî xwe bin û hayê we ji we hebe. Û cara din min li telefonê xist dengê wî betal bû. Gava dengê wî betal bû ez ez çik bûm. Wek însanê gidilî bişk. Min nema deng kir. Min nema karî bihata qal bikira ji came re. Û çilo bû sibeh ev cewaba wî ji me re hat. Elhemdulillah got elhemdulillah va em baş in û em çik dikin, em muqamera xwe dikin. Em mesela wilo got çi nebû hebs. Hevalî hat xwe hat şehîdkirin û ew jî Heyfayê hîlan yanî. Bi Xwedê sibehan pê hisiyan. Keçika xaltî Kamil derî xist. Hîn me taş çîk didî wilo em şiyar bûn. Derî xist. Ji min re got got Nefîse weleh tiştekî wilo heye. Rast e ne rast e. Î min ji te dî el telefona nanerim zû bi zû. Got weleh em jî tine zarokê me jî raketîne. Ez hatim li deriyê wan xist. Wan rakirim got keçik hal telefonê xwe binerin divê tişkî wilo heye. Hela bê Hemed bi ra şehîd ketî tiştekî wilo heye. Divê Hemed şehîd ketî. Ser esabê xwe em man. Viyalî viyalî walla me dî heylo ser telefona ya elan kirine û va şehîd kitî. Malbatê şehîda hatin, hatin cem me û got şehîd ketî wek şehîd Luey û êdwê. Teswîrê giş li ber çavê me yî. Ji ber çavê me narin. El malbatê şehîda pîroz dikim. Bi vî rengî guhdarê hêja û delal, guhdarê Orkêş FM, em dê gihêjin dawiya bernameya Tîrêjên Azadiyê. Em spasiya malbata Şehîd Mihemed dikin. Gelek spas.